Silavê Xwedê Teala ser we bin xwişk û birayên ezîz. Îro em xeleka han şerha vê hedîsa han û hedîsa ku Buxarî rîwayet kê. Pêxember gotî aleyhi salatu weselam ni'metanî kethîrun minen nasi mexbûnun fîha. Di ni'metê Xwedê Teala ne alem jê de di her du ni'meta da xisarê dibînin. Ev ni'meta han es-sihhetu wel ferag. Ni'meta ewil saxlemiya wicûda însan û wextê ku însan tê de dijî. Me'na mexbûn ulema dibêjin ev her du ni'metê ha nake însan ji destê xwe dibin ku wek Xwedê Teala emir kiriye ve her du ni'meta îstîmal nakin, qolamîş nakin. Ve her du ni'metê Xwedê Teala ni'meta saxlambûna wicûda însan û ni'meta wextê însan, însan xwe şik bi kar naînê. Ne di riya Xwedê Teala, ne di axireta xwe de, ne di kar û barekî dinyayê ku menfeetek jê hebe, ji vê ewkê xisarê ji vê wextê hat bînin. Ji ni'metê Xwedê Teala ne bes heme rizq e, ji ni'metê Xwedê Teala ne bes heme mal û mulk e, ji ni'metê Xwedê Teala ku ez ser disekirim gelî bira, gelî xwişka, ni'meta wicûda însan. Eger însan malê dinyayê giş malê te bê, malê Firewn û Qarûn malê te bê, wextê ku nexweşî ku belak di nav te de hebê, ew mal çire ya, keser û û ahîn û fîxanê malbata te sibê heta êvarî hebin, êvarî heta sibê hebin, ev malê ha çire ya. Vêce însan rabê rûnê şukra ni'metê Xwedê Teala bikê ku li serê na. Însanê ku îro di zemanê me de qedrê nimeta saxlembûnê em nizan çunku me nedîtiya. Ema tu bixwazî qedrê vê nimeta ha zanibê herin nexweşxana însanê ku ev çend roj di xistexana di nexweşxana de na û însanê kor, însanê felcê lê dayî û însanê bawî û însanê uzirlî û însanê însanê ku hêwan çûyî, însanê ku Kezeba wan ziha bûye, însanê gurçikê wan dixine dêlîzê dişon heftê du cara. Îşta ev nimetê han li ber çavê me ne em zewqê jê nabînin. Wextê ku em herin va însanê xwedan bela û xwedan îbtîla em bînin wê ji nû vir ev nimetê Xwedê Teala bi min û êdî şêrîn bin. Fece ulema dibêjin la dibêjin la ye'rifu qedre el-basari illa el-a'ma. Qedrê çavan nizane illa însanê kor. Gelek însan îro bitrin, heya we ji nexweşiyê tune ye. Hew dîtin ku nesaxî ku nexweşî ku bi wan re ser wan dihat. Wela hewle wela quwete illa billah xweşiya ku ev malbat tê de timam xira kir. Yani mirov rabê rûnê bê ya Rabbi elhamdulillah wela em baş ên. Wela ew nexweşiyê pîs dora me tune ne. Nexwasim îro ev nexweşiyê ku çêbûna Xwedê Teala me we tev de jî biparêzê. Însanê bê mubtela bê Xwedê Teala ezze we şîfa ji bo wan rêkê ya Rabbel alemîn. Îca dibêjin yekî ehlê Xwedê Teala hatiye ber avekê got nihêr dibêje yek dibêje Elhamdulillahî ellezî feddelenî ala kethîrin min îbadîh. Dibêje Elhamdulillahî got nimetê dayî min nedane kesî û el qedr û qîmet kirime ser gelek îbadê xwe kolê xwe. Hat ev însanê ehlê Xwedê nihêr digot însanekî bin çadirê de ye. Çav tune, dest tune, nik tune felcê lê daye sadece devî wî nake zimanê wî dilebitê. Got ez ê pirsyar kim ev weliyê han camêrê han. Ev gotina ha adeteke elîm ye yan Xwedê Teala qenaetek dayê da. Hene kir got bira eselamu aleykum cewaba wî neda tu nabê camêr kere jî. Heta got devê xwe kire guhê wî got bira Erê Xwedê Teala çi daye te heta tu şukra vê nimeta hat kê? Rabû însanê ha lê zîviriya got ya Rabbî min çi guneh kiriye ev ser min de îro hat. Got kuro hema Xwedê Teala Ezze we Cel got min tixî heft behra da û min tixî heft erda da û heft ezmana ser min bidê xwarê ez nikarim şukra nimeta vî zimanê ha bikim. Got ez pê re peyivim Ev te re dipeyivim, îdî re dipeyivim şukra Xwedê Teala dikim. Got ma ne bes e Xwedê Teala ni'metek daye min ni'meta ziman. Vê cewera ni'meta çeva û ni'meta guha û ni'meta niga û ni'meta perda guha û ni'meta perda çeva. Ev giş ni'metê Xwedê Teala ser me ne em nabînin. Heta dibêjin însanekî zemanê berê bi rêkê de meşiya got yeka dimeşê Got dibêjê, Ma min çi zewq ji vê dinyayê dîtiya ji derd û kula pê ve. Ev însanê ku xwe re heyra xêr e, got wela Xwedê Teala ne mal daye min, ne zarok dane min, ne xanî dane min, ne mulk daye min. Elmuhim ku şîkayeta Rabbê xwe dike. Ev însanê ha got bira ka Xwedêkî rawesta. Ez însanekî tacir im û malên pir e. Tê çavekî ji çavê xwe derxê ez ê hezar dînarî bidim. Vî însanê got bavo wele derxistina çava zor e. Got ka tiştekî dî got dikare zimanê xwe jê kê ez ê hezar dînarî bidim. Wele ev jî zor e. Elmuhim got got heta got 10,000 dînar dayê de û qîma xwe neanî. Vîha got heyran tu zengîn î tu ne feqîr î. Bayê 10,000 û bêhtir jî Xwedî Teala ni'met dane tu vanakê nabînê. Wek însanekî şiyar bê, însanekî di xewê de bê û Xwedî Teala wî şiyar kê. Vêce însan gerek vê ni'meta çeva, va ni'metê wucûdiha însan ji bîr neke. Berê gelî Musulmana kitêba Ihya Ulûmiddîn bi Îbn Semmak el-Waiz. Îbn Semmak el-Waiz hatibû cem Harûn el-Reşîd. Got Harûn el-Reşîd berdeqek av, tasik av jê xwest, Îbn Semmak dayê da û pirsek jê kir. Got ya xelîfê Musulmana eger av dinyayê peyde nebê tê çi bikê? Harûn el-Reşîd bersiva wî da got ez ê nîvê milkê xwe ez ê firoşim, ez ê vê tasika avê bikirim. Ma çima ez ê bimirim? Got tişte vexwe heyran, dema vexwar. Piştî vexwar tasik da Îbn Semakê waiz. Îbn Semak gotiye da got ez benî wextî ev ava han di wucûda te de, di bedena te de dernekevî ev mîze ha haşa tê çawa bikê? Harûn Reşîd got ez ê nîvê mulkê mayî jî zê firoşim dime dixtor û hekîm û Luqmana ez ê vê avê derxim. Rabû Îbn Semak got la hewle we la quwete îlla billah got milkê te nehêjaya tasik av. Biner ni'metek ji ni'metê Xwedê Teala jê hat standin got ev ni'mete ha ev ni'mete got ev qirêja wucûda însan derdikeve nikare def'ayê bike îlla bi malê xwe malê xwe tev qurbana wê kir em ê çi bêjin vê ca vê Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê wextê çû tuwaletê digot çê derdket digot elhamdulillahî lezî ezaqenî lizzetehu we ezhebe ennî ezîyetehu Got elhamdulillah destê xwe ser zikê xwe re dibir got ev teamê ha lezzeta wê jî da min eziyeta wê ji wicûda min derxist. Eve ni'mete ne ni'meta. Cîhazekê wek cîhazê dehlîzê got gurçikê însana çi wê heqê nake çiqasa nekî mî belkî 5000, 6000 heta 10000 dolar heye. Ev gurçikê ha kî çi wê Xwedê Teala çi wê? Nav tenê ev xwîna ha got jev derdikevê ev Qirêja wicûda însan ku derdikeve ev ni'metê li ber çavê ni'meta saliqê û ni'meta saxlembûnê em şukra wê bikin. Xwedî Teala vê ni'meta ha ser me dewam bike. Alîkarê me jî bê em şukra vê ni'meta ha bikin. Heya demeke dî û derseke dî û li mênd xêr û xweşî da û silavê Xwedî Teala ser we bin. Wesselamu aleykum û rehmetullah.